Belê bîneran hêja ji bo evê mijarê jî niha Hevseroka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Birêz Perwîn Yûsif bi rengekî zindî li gel me amade ye. Birêz Perwîn dema we xweş be. Berî du rojan civînek a partiyên Kurd ên Rojava hatibû lidarxistin. Li gor ku hate fêmkirin ENKS beşdarî ewê civînê nebûye û herwekî li gor ku me li encamên civînê nerî û daxuyaniyên ku derketin di wê civînê de we behsa xebata şandeya Kurd a hevbeş kiriye û heta rapora xebata wê jî di wir de hatiye nirxandin û eşkerekirin. Niha pirsa min di vir de ew e, gelo hîna şandeya Kurd a hevbeş maye û çalak e, zindî ye yan na ku piştî konferansa Qamişloyê hatiye avakirin? Êvar baş ji bo we ji bo hemû bînerê Ronahî TV. Rastî jî yanî şanda Kurdî ku destpêka ku hatî avakirin heta roja îro di nav kar û xebatê xwe de ye lê belê Belkî me di gelek mijara de heta hûn alî ragihandinê de jî gelek cara we em rexne dikiran ka gelo şanda Kurdî çi xebatê dike, şanda Kurdî çima demê dirêj derbas dibin bê ku agahiyekê, bê ku daxuyaniyekê, bê ku xebatekî hevbeş bidê kirin. Rasterast him aliyê ragihandinê him jî em bêjin tevgera Kurdî bi hemû partiyên xwe û rêxistinên xwe berpirsyartiyekî merhelê tê xwestin ku em niha vî demê de nêzê hev bin. Em bi hev re van pirsgirêkan nîqaş bikin. Rewşa gelê me, rewşa entegrasyonê niha tê meşandin, rewşa herêmê me piştî vê êrîşa mezin. Ji bo wê jî me gelek cara me xwestibû ku em civîne çê bikin, em bi hev re van mijara diyalog û danûstandin bikin. Ji xwe civîna dawî hatî kirin berî du meha bû ku Rayedarên ê Ferensî jî hazir bûn, birêz Mezlûm Ebdê jî me re hazir bû. Ev yanî berî du meha zêdetir e û me ti civîn bi hev re nedane çêkirin. Ya civîna ew civîna dawî ya hatî çêkirin me tekez kir ku em kar û xebatê hevbeş bidine meşandin. Bernamicekî me wa temam ENKS yan jî PYD xebatê xwe di nav kitla xwe ya kurdî de dike lê belê karê xebatê hevbeş wek navê wefd tê xwestin. Her wiha ev xebat wê çi bin em ê ji kurd dest pê bikin. Şam me qebûl nekiriye. Heta niha Şam dawa me qebûl nekiriye ku şanda kurdî bi temamî qebûl bikê û derbasî Şamê bibê. Lê gelo em ê jî destgirêdayî bin bê xebatek bê karek. Ji bo wê ew civîna me di çarçoveyekî mezin û berfereh di wê çarçovê de hate meşandin û me bi xwe jî weke partî jî û her wiha şande bi piraniya hevalên xwe me ew onerî kir ku em xebatên hevbeş bi destpêkê de Em gereke navendekî xwe bi navê Şanda Kurdî em li Şam vekin. Şûna em bi tena serê xwe herin hûn bi tena ser baş navendekî adrêsekî zelal li Şamê hebê bi navê Şanda Kurdî. Em li wê derê danûstandinê ser pirsgirîka Kurd gerek wê çêbikin. Her wiha entegrasyona niha tê çêkirin şande tên Rêveberiya Xweser dibînin. Şopandina vê entegrasyonê gereke bi rêya Şanda Kurdî bê ev pêşniyarê me bûn. Heta ku em bêjin heval Mezlûm jî rasterast bû hûn rast dibêjin gereke hûn Tevlî vê şopandina vê entegrasyonê bikin û nava pêşniyar bikin û her wiha me dîsa pêşniyar kir ku em xebatekî li ser qada Rojavayê Kurdistanê bajar bajar em derbas bibin salekî vê konferansê çi qezenc kiriye û çi xebat kiriye û çi xebat nekiriye cihê rexndayînê ku derê ye em wê bikin. Lê belê yanî ew civîn bi berbekî we da ragihandinê de jî û hate wê civînê de hate tekezkirin ku em karê hevbeş bernekirin lê belê Nehat erêkirin di aliyê ENKS'ê de ev bernamej û wa bi xwe jî tin oneriyên an jî pêşniyarên cudatirê wê pêşkêş nekirin û civîn vî rengî ma sekinî heta roja îro civîn nehatine çêkirin. Grûpekî me heye ew jî em bi hev re danûstandinê dikin. Di wê grûpê re birêz Nesredîn ku xweste civîn çê bibe me hemû got rast e gerek were çêkirin. Hevalên me yê ENKS'ê di wir de gotin em niha berê me seferekî em diçin heta em vegerin em ê çêbikin û va heta niha ve 15 roj e li ser vê axaftinê çêbûye. Ruxmî ku dîsa tekez kir ku ez tînim bîra we me xwestibû civînekî bi ser navê şandê were çêkirin bê bersiv ma. Ji bo wê yanî heqê û mafekî partiyên me yê siyasî ye ku em agahiyê bidin rewş çawa derbas dibe, rewşa şandê çi ye, şand çi difikire. Me ev civîn di çarçoveya tekmîldayînekî em bidin. Ji ber ku em dizanin ENKS bi partiyên xwe re dirûnê û em bêjin bi ware parve dike nêrînên xwe wê. Lê belê partiyên ji derveyî ENKS'ê çi PNK'ê bin çi xaricî her du îtara bin di çarçoveya wefdê Kurdî me ne kom nebûne. Her me dixwest bi navê şand heme em wê civînê çêbikin nedihata çêkirin. Ji bo wê me xwest em rewşa heyî em parve bikin bi partiya re her wiha nêrînên wan pêşniyarên wan. Bi wê çarçoveyê yanî niyeta me û heta roja îro niyetekî ku em wê atmosfera neyînî em rahêjinê de em bi alîkî îcabî lê binerin û em bizanibin ji vir û pê de nêrînê van partiya jî em çawa kar bikin xebatê bikin û ji xwe pêşniyar ew jî bû ku şandekî ji ser navê van partiya herê çawa nêrîna me weke Partiyê PYD û partiyê din jî dîtin herin enekesê jî bibîn ew çi dibêjin çima xetimî ev danûstandin çima kar û xebatên hevbeş nakin û ev bû encam ti cudatirî em bêjin em ê şandê biseknînin yan jî şandê werê seknandin yan jî konferansê werê seknandin ne di aliyê me de ne di aliyê ti partiya de ev nêrîne hatin berovajiyê vê li ser civînê hemû hevalên ku axifîn. Tekez kirin ku şanda kurdî gereke aktîvtir bibe, gereke di nav gel de be, gerek mewqifê wê zelal bin, karê heva xebatê hevbeş bike û di wê çarçovê de bû. Me hemû daxuyaniyê xwe de jî heta ku me nexwest bi tefasîlê civîne were têkevê ragihandinê de lê belê ji derveyî wê jî ragihandin hatibû şopand. Me xwest em wê mesajê bigihînin yanî em dixwazin em karê hevbeş bikin. Wefdê Kurdî ne eneke sewqeyê ye û şanda Kurdî nûnertiya gelê Kurd dike. Ji bo wê jî ji ber erkekî demî ye, erkekî merhelî ye, pêşeroja Kurda pê ve girêdayî ye. Ji bo wê jî em rojane dibînin şereke, êrîşekî em bê di aliyê nefsî de, di aliyê şerên taybet de li ser me tê meşandin. Li ser gelê me rojane aliyê xizmetguzarî zehmetî wê hene, entegrasyonên bi rêkî rast re nameşê. Ew hilbijartinên dayîn çêkirin mafê me weke gelê Kurd hatine xwarin. Em vê mewqif man. Çiqasî jî ku me weke partiyên partiyê PYD û partiyên ku Yani hûn hûn dibêjin we yanî wekî şandeya Kurd yanî hûn dibêjin wekî şandeya Kurd di vê demê de kêmaniyê we hebûn we piştî konferansê tu gav neavêt ji ber van sedeman. Rast e. Belê. Ez dixwazim wê jî ji we bipirsim birêz Perwîn. Madem îro roj ev daxuyanî ev qas derketin, helwestên bi vî awayî derketin û me hemî xwendin tîp bi tîp, gotin bi gotin. Niha dixwazim ji bo ku Kurd vê meseleyê bibînin bi taybet li Rojavayê Kurdistanê. Hûn wekî PYD'ê niha amade ne biçin bê şert Bi enekesê re careke din rûnên li hevdû bicivin û van pirsgirêkên ku hûn behsa wan dikin di navbera xwe de nîqaş û çareser bikin. Mamoste Alan, em weke şanda kurdî ne di rewşekî em bêjin xeydê ye yan jî em bi hev re naxwîn yan jî şert û merc me dane pêşiya hev berovajiyê vê yanî em bi israr in ku şand gereke rûnê bê şert û merc yanî şert û mercê me gereke em bi hev re rûnin û wan xalên ku me di konferans de soz ser wê dayî em wê bidine pêkanîn. Em nû ti me şertê din tê bazarên din nakin. Ji bo wê jî ev yanî me ev da diyarkirin yanî em gereke li hevdû rûnin. Belkî di di belavoka xwe de jî belav kiribûn ku gelek cara me hevdîtin dane çêkirin. Lê sêr bê wan hevdîtina Bi xwesteka şanda Ferensî bû yan jî bi xwesteka hevalê Mezlûm bû. Lê belê şand bi xwe bi xwe bi hev re rûnê, pirsgirêka nîqaş bike, beyanê hevbeş derbixe. Ji bo hemû rewşên ku niha Rojavayê Kurdistanê tê re derbas bibe nehatiye kirin. Em vê me heta niha ji ragihandinê de negotibû lê em êdî rasterast em mecbûr in êdî bêjin ji ber milet me muhasebe dike, ji me dipirsê, partiyê me ji me dipirsin rewş çi ye. Em em vê dixwazin. Dîsa careke dî em weke partiya PYD Wek partiyekî pêşeng di avakirina konferans de û di sozdayîna pêşengtiya gel bikin, em hazir in bê şert û merc em derbasî bibin, em bi hev re dîsa careke dî ev şanda me ti caran negotiye ne şand vale yan jî em biryarê şandê ve nayêne girêdan yan jî kî tawanbar e me tawanbarî nabîte ser aliyekî û aliyê dî berovajiyê vê daxuyanî ku berî niha derketî hevserokê şandê ê ku bi me re serokatiya şandê dike De bê bê ku me hevdîtinek yan jî dilmayînek yan jî acizî ji bo mijarekî were çêkirin li ser ragihandinên xwe da diyarkirin ku konferansê 26ê feşiliyê ye. Çima yê tê vî rengî bêje kî mav daye te bi nêrîna yekî û duduwa qey şand tê seknandin şand ji wî qasî em bêjin barê konferansekî girtiye. Konferans jî mesûliyeta merhelê û îradeya gelekî temsîl dike, îradeya Kurda temsîl dike. Ji bo wê ne ji mafê min e ne ji mafê ti kesî ye bêje şand feşil yan jî konferansê 26ê Nîsanê hatiye feşlandin. Em vê rexne dikin, em dibêjin çima mewqifên bi yekteref tên dayîn. Em xwediyê mewqifê xwe ne, xwediyê biryarê xwe ne ku em li kêlekê gelê xwe, di nav gelê xwe de bin, çi berpirsyarî tê ser milê me em ê bikin. Pirsgirêka Kurd ne ku pirsgirêka Em bêjin kursîkî û di duayê yan jî mijarên vî rengî. Mijarê me mijarekî qasî mestir e. Em. Îro em di Sûrî de gerek e mafê gelê Kurd misoger bikin, hebûna gelê Kurd misoger bikin di aliyê qanûnê de, di aliyê destûrê de. Em em bi hev re gerek e yekîtiya xwe xurttir bikin. Em ne mijara ku muhasase yan jî va mijara dikine nîqaşê de jê zêdetir mesûliyetekî dîrokî ye. Em dîrokê li hemberî me wê me muhasebe bike bi mesûliyetekî xwe ê ku merhelî em wekê PYD Em dibêjin dem demê wê ye ku şand aktîftir bibe, fealtir bibe û bikaribe layiqê gelê xwe be, layiqê merheleyê be, bikaribe destkeftiyên gelê Kurd biparêze. Belê. Baş e birêz Perwîn ez ê pirsa dawiyê ji we bikim. Niha hûn wekî hevseroka partiyeke li Rojavayî Kurdistanê û berî du rojan jî hûn li gel bêtirî 25 partiyên din jî hûn li hevdû civiyan. Piştre ev daxuyanî û nakokiyên vê dawiyê derketin. Hûn nabînin ku ev helwestek bi vî awayî yan jî derketina daxuyaniyên bi vî awayî zererê didin mafê Kurda li tevahî Sûriyê? Rast e. Yanî miletê me êdî dixwaze nas bike, fêm bike çi tê meşandin ji derveyî ragihandinê. Belkî ji ber ku ev Ev mewqifên cûrbecûr dernekevin me gelek cara de belkî me tehefuz kiriye yan jî me gotiye em di ragihandinê de dernakevin lê belê rewşekî ku milet me her roj me dipirsê partiyên me me dipirsin partiyên ku em wek dibêjê me nas dikin di aliyê şandê de dibê ka hûn çi karî dikin çi xebatê dikin her tim em têne tawanbarkirin ji bo jî em mecbûr bûn ku em herin wê rastî heqîqetê bidine diyarkirin. Dema ku di mewqifên dijber werine derxistin ji dervey rastiyê, ji dervê heqîqetê ev me tîşînê mixabinîkî mezin e ku em em hema pînekirinê û her yekî tawanbariyê bavêjê ser milê yê din. Ji wê zêdetir mes û ez dîsa dibêjim gerek e em xwe yanî armanca wê civînê û armanca daxuyaniyên me û kombûna me dayî çêkirin ji bo ku em şandê aktîv bikin û bi vê em bêjin xetimandina ketî tê de gerek e înfîracek cêr çêbe, gerek e xebatekî hevbeş were çêkirin, gerek e ew belkî her du beyanê me a me jî û a enekesê jî mijarekî hevbeş hebû ku em jî dibêjin em bi bi muqereratê wê konferansê ew jî wê dibêjin lê belo bi tena serê xwe muqererat nayêne pêkanîn gerek em hev re rûnin heta em pêk bînin. Gerek em dilê yanî rasterast bi cediyetê em nêzîkî van biryara bibin. Dema ku me biryara pêkanîna yekîtiyê da de gerek ez sadiq û xwedî lê derbikevim. Ji bo wê ez em em wê dibêjin yanî me tenê civînek xwest em bidine çêkirin me di civînê de got em dixwazin karê hevbeş bi navê şand û bi we re jî bikin wek partiyên ku îro ma kî wê şandê dişopînê kî wê şandê muhasebe me ne partî jî hene hereka kurdî ne tenê yek partî û du partiyan jî bi bi şanda kurdî tenê re gerek şanda kurdî parve bike gereke şanda kurdî di nav gelê xwe de bi di nav van partiya de bê heta wê qebûl bike. Belê, gelek spas birêz Perwîn Yûsif, Hevseroka Partiya Yekîtiya Demokratîk ku tu beşdar bû û gelek xalên ku bi rastî me dixwest zelal bibin te bi vê tevlîbûnê ji bo me zelal kir.